Birêz Dîndar Zêbarî rêxerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû raspardên nêvdewletî di gel me daye. Belê Diktor dema te baş be. Êdî demekê de em behsê vê rojê dikeyn. Helbete heta niha jî li ser astê nêvdewletî. Li gor awa min şopandî yanî ew bikaranîna çekên kîmyayî li sed salên derbas bê heta niha hîç demekê bi qeder bikaranîna vî çekî li Helebçe qurbanî li pey nebûne. Zortirîn qurbanî li Helebçe bûne şûnda deverên din yên Kurdistanê. Gelo di çarçovê rêkxirawên nêvdewletî civaka nêvdewletî de ev keyse çawa hatiye qebûlkirin? Geş geşke çi ast ew wekû keysên din teamul gel hatiye kirin? Belê. Zor zor spas bo vê derfetê birayê ezîz û xoşewîst kak Hekar Zor spas dikim. We bo kanala me ya xoşewîst Kurdistan 24. Belê em em babete yan ku ev kêse wekû cenabê te bi têr û tesel behs lê kirî li pêşekiya vê bernamê de babetekî nek tenê lokal ye û niştîmanî ye belkû babetekî nêvdewletî ye we rolekê dewlî ez şêm bêjim yê giringî hey vî babetî de bi taybetî bo pênasandina vê karesata eva em behs lê dikeyn karesata Helebce Ser astê nêvdewletî û duwakewtiyêt yan ku en derencamêt vê karesetê nisbet xelkê me yê Herêma Kurdistanê bi giştî, Kurdistan bi giştî û Helebçe bi taybetî. Belê, rast e, ser astê nêvdewletî teatifek yan ku dilsoziyeka dewlî ye hey bo vê babetê û mêjûş ya wazih e û diyar e ser astê nêvxweyî û Rojhilata Naverastî jî de ku Helebçe Yek li Wasim bila bûye ku belê ev sîlahê kîmyayî hatiye bikarînan, sîlahekê ez şêm bêjim heta heddekê temam ser astê protokolên nêvdewletî yê qedexe pê kiriye. Bes ew ê ku hatiye bikarînan û ew ew prosa ku pê rabî hikûmeta Be'es li wextê xwe li Iraqê de belê sê pênase bo hebîne û ev sê pênase ser astê ez şêm bêjim diplomasiyeteke hemelayene wekû muteedide û diplomasiyeteke Tunayîş ewa welatê taybetmend dan pê hatiye dan layê zor welata ve bes ev dan pêdane bi çi şêwaz bîne. Yek, ser astê parlemanê dinyayê yan parlemanê cîhanî em şên bêjîm parlemanê Brîtanya sala 2012 wê ve belê dan pêdaneka waziha parlemanê Brîtanya heye û hikûmeta Brîtanî hey bo Belê ku ev karisate eva li hatiye encamdan li Helebçe we Enfal we bi taybetî kîmyabarana Helebçê, Helebçe û babetê dî yê pêwendîdar wekû karisatê ser miletê Kurd de hatîn, Enfalê bigire we Raperînê bigire wiha ew dijayetî we ew qem'a eva bi dijî xelkê Kurdistanê hatiye kirin danpêdaneka Parlemana Brîtanî we şên bêjimê hikûmeta Brîtanya şehey. Bes dîv wê de Swêd, Luksemburg, ez şên bêjim dewletê diyêt wekû peywendîdar ser vî melefî bi taybetî melefê ez şên bêjim yê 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 Kurdistanê welatê Belê belê diktor helbete li çav Hêroşîma û Nakazakî li çav karesatên din gelo hosa bêguman giringî bi keysê Helebçe hatiye dan di astê qurbanîdana Helebçe de bûye di astê çaverêya we de bûye? Belê. Belê. Nexêr, bi taybetî mewzûê danpêdana nêvdewletî rast e. Layanê siyasî heye wekû parlamentarê dewleta yan hikûmatê di welata layanê sunayî dibêjinê. Çend welateka behs li lê hatiye kirin yan guftûgo hebûye li mêmberê va hikûmeta de. Bes wekû parlemanîş ez şêm bêjim hindek parlemana wekû Nerwêj bû nimûne, Swîd eva proje yasa hebîne. Bes ewa ku giring nisbet me Ew e ku danpêdaneke umemî, ewîş Neteweyên Yekgirtî ye, ser astê Komela Giştî Neteweyên Yekgirtî, ser astê ez şên bêjim Civata Tenahiyê, Meclis El Emin, ser astê Dadgeha Tawanê di Nêvdewletî, ICC, ser astê Dadgeha Dada Nêvdewletî û heta Encûmena Mafên Mirovî ser Neteweyên Yekgirtî ve ku organeke here giring a ya hewbeşa welata û rêkxirawê di nêvdewletî ye ser bi UNê ve, Ser vî astî ev danpêdane layanê yasayî yan ku danpêdana yasayî wernegirtiye. Egerî ji bo vê hindê wa wazih e. Yek ew e ku hikûmeta Iraqê wekû endam li çarçêva Neteweyên Yekgirtî de endameka muessis bo vê organa nêvdewletî beşdar ne efwen ev rêkeftiname heta heddekê beşek niye tê de. Bo nimûne rêkeftinama ICC eva Dadgeha Tawana Nêvdewletî Iraqê heta noke pesend nekiriye. Bo nasandina sê tawanê serekî, tawanê şerî ye, tawanê komelkujî ye, tawana dijî mirovayetî ye ku Helebçe yek li wa babeta ye. Ya dî ji heqîqet mewzuekî diyê gir nisbet me ew e ku encamata tenahiyê ji em hemî zanê wextê ku şerê Kendavê duwê dest pê kirî Colin Powell wezîrê derveyê Emrîka bî ku behsê Helebçe wêneyê Helebçe li korîdora civata tenahiyê behsê kir ku ev tawaneka Cinisayde û hatiye rûydan bes aya ev bi icma weko Encûmena Asayişa Nêvdeletî Civata Tenahiyê dan pêdane, nexêr ev hewleka Emrîkî bûye bo lêdana rejêma Be'es katê xwe de wextê xwe de şerê Kendavê duê de. Ewa bo me giring e weko hikûmeta herêmê ew e ku em hewlê di xwe de berdewam bîne. Bes ewa ev ez pê dibînim giring e ewîş ew e ku divêt Iraq ser astê nêvdewletî weko welat Hem xwedê Iraqê Belê doktor helbeta me behsê Iraqê dikin pabendiyên Iraqê yanî te got civaka nêvdewletî neteweyên hevgirtî danpêdan kiriye li bîra min e dema Colin Powell seredana Helebçe kirî ez bawerim Serok Barzanî jî digel bû baweke meydanî rewş û pandî ev rewşeş nêzîk be yanî îro el esas li Iraqê bêhnvedana fermî ye sebaretî pirsa Helebçe beyanama serekwezîran me dît dîr û nêzîk behsê Helebçe nekiriye dibêje roja meqberên cemaî ya Iraqê ye. Yanî ebeden behsê Helebçe dîr û nêzî nekiye ku remza qurbanîdana dibe ya hemî Iraqê be. Kewate gelo çi bête kirin hikûmeta Iraqê bête pabendkirin xelkê Helebçe qerebû biket? Belê. Rast e me nûke proje yasayeke hey li Parlemanê Iraqê ev proje yasaya ev ji bi tehdîd bo Helebçe nebûye. Ev proje yasaya bo hindê bûye li 2013 ve teqdîm kirî. Pêşkêşa Parlemanê Iraqê kirî semabetê qerebûkirinevayên ku tewîz bû, ew xelkê ku ziyan vê keftî li destê rejîma Be'es da. Li wa teban Enfal behsê Helebçeş teban wek amaje pê hatiye kirin. Heta vê gavê Parlemanê Iraqê ev yasa pesend nekiriye. Du, heta vê gavê tesewirê bike muessesa şuheda yan ku ew mûçe hatiye dabînkirin bo şehîdêt Iraqê ew ê destê rejîma Be'es da, tesewirê bike heta vê gavê Ew ça 5000 kesê me wekû şehîd Helebçe, 10,000 birîndar me yê teyên Helebçe, 210 mindal yan ku biçûk heta vê gavê bê ser û şên in Helebçe, ev e negirtiye ve. Ev mûçe hatiye terxankirin, ev ev pêdawîstî hatine terxankirin, hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye wekû şehîdê Sengerê hatiye hesabkirin, ev ê ku şehîd bûye li vê karesata Helebçe û ew ê berkewtiyê çekê kîmyayî jî bûye 450 hezarê bi hatiye dana. و zeviyê bi hatiye dabînkirin û harîkarî bi hatiye kirin ku xaniyê xwe dirust kin yanî harîkariyeke madî şa lê hatiye kirin و teb'an wekû wekû istisnaatî dîşê bo xelkê Helebçe hatiye kirin bi taybetî ev ê şehîdê çekê kîmyayî و ew ber و kesûkarê wan nisbet babetê îfaatê ev ê zankoyî zankoyê ehlî bêt hikûmî bêt seredana vê exîrê vê dumayîş temen kabîna nehê de Cenabê Serokê Hikûmetê timameka zor giring babetê Helebçê da و seredana meydanîş hebûye bo Helebçe و çendîn biryarî dîş lê kevtine nisbet alîkariya îdara Helebçe و îhtimama cenabê Serokê Hikûmetê vî babetî hem ser astê nêvxweyî hem ser astê Iraqîş. Ev hemî fişar in bo wê hindê ku bi rastî ne qerebûa xelkê Helebçe hatiye kirin, ne alîkariya avedankirina Helebçe hatiye kirin. Helbete mijara bikarînana çekê kîmyayê bes Helebçe nebûye. Li Dolî Cafayetî bûye. Li Balîsan bûye, Şêx Wesanan bi temamî xelkê hat bûş nav birin. Li devera Behdînan bûye. Ez xwe yekî şahidê nê me deme em zarok bêguman ev çeke li me day. Kes û karên me kefne jiyanekî gelekî derdeserî de hestin gelekî şan pê jiyana xwe ji dest dan. Li wan çel û çiyan yanî ji bilî enfalan 182 hezar enfalan henî hikûmeta Iraqê qerebûa kesê nekiriye. Bo çi qerebûya aliyên din ketiye van nake? Tîm bo vê dê çi bikin gelo madem hikûmet li ser astê nêvdewletî gê başe gelê bikin? Tesewirê bike me ser astê hikûmeta herêmê me proje yasayek hebî bo tawanên DAIŞ'ê dijî xelkê Kurdistanê û ew pêkhateyên ayînî û etnî. Me ev proje yasa cenabê Serokê Hikûmetê sala 2021 li vê kabînê da parlemanê herêmê bo hindê ku bête yasa we derbiçît. Tesewirê bike metirsiya hikûmeta navendî, hikûmeta îtîhadî heta li vê proje yasayê şebiye ku ew karesat û ew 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 erkê dirindane rêxirawa DAIŞ'ê ya terorîstî ku encam didin dijî xelkê Kurdistanê pêkhatiyê di Iraqê bi giştî ku yasayek li herêmê nebî çunke ev yasa metirsî qerebûkirina vê mumkine hebêt yan ku fişareka dewlî hebêt bo hindê ku Iraq bibîte endam di dadgeha tawana nêvdewletî de yan ku pisporiyatiya dewlî we ev sê tawanên nêvdewletî ku cinisayde, komelkujiye we tawana şeriye ev e nehêne nasandin çarçêvê ew prosa niştîmaniya. Ya yasayî li Iraqê de. Me rastî ez şêm bêjim me ku hikûmeta herêmê pêngavê giring me hebîne prosa tawanê DAIŞ'ê de. Çunke em baş dizanîn ku ev prose piştî ku Iraq sistemekî taze hey ve piştî maytêkirina devlî şerê DAIŞ'ê de bû me firseteka girîng bî ku ev hem sûdekî şe bêt bo prosa nasandina Enfala, bo prosa nasandina kîmyabarana Helebçe. Ev hemî heqîqet hewlê me yê mehellî bîne, nêvxweyî bîne. Lêre asteng ew e, Herêma Kurdistanê dewlet niye ku mîkanîzma dewlî bi kar bînît, Bexdaya dewlet ku mîkanîzma dewlî bi kar bînît. Mutesifane heta vê gavê cuhdeka dewlî nebûye Doktor, pirsa min ya dawî heke re vebe, lê ev serdeme serdemê salên heştiyan sala derbas bûyî ku hikûmet, dewlet di çarçovê parastina siyada xwe de miletê xwe bi helîne, bi qalîne, çapemenî jî wisa nebît, peywendiyên nêvdewletî jî wisa nebin, globalîzm wisa aktîf nebît ku kes lê nezanî. Niha hemû dinya zanî çi bi serî vî miletî hatiye. UNITAD bi sedhezaran dîkyûmênt belge kirine ser tawanên DAIŞ'ê ku hikûmeta Iraqê bi wê jî gelek caran kêşe dirûst dikirin tu dizanî. Kewata di vî çarçovî de gelo îzdîwaciyetek jî heye. Teamil kirin. Bo nimûne gel kes û karên DAIŞ'ê li kempa Holê tîne neynawa lê xelkê Şingalê di nava kempan de perîşan bûne, rewşa wan cêbecê nekirine. Kewata çi alternatîvekê wê êdî heye ku hikûmeta Iraqê îcbar ken? Vê rewşê li ber çav girît. Belê, tesewira me ev hewla UNITADê hewleka giring bî we civata tenayiyê ez çim bêjim danpêdaneke hey ser astê nûnerê xwe yê taybet yan ku rawêjkarê taybet ê Sekreterê Giştî Neteweyên Yekgirtî bo hindê belê ewa ku tawanê DAIŞ'ê li Iraqê tawanê cinosaydê ne we komelkujiyê ne û dijî mirovayetî ne. Bes nekeftiye bi warê yasayiya nêvdewletî ew îş ew e ku projeyasayek Iraqê hebît yan ku dadgeheke taybetmend Iraqê hebît bo vî babetî. Ev e fişareka dewlet. Diyar e li bîra me neçîte ve. Heçi fişareka mirovî bît yan parastina mafên mirovî bît, dumayê de heqîqet rêkewtinên siyasî pêwîst in ser astê civata tenahiyê. Iraqê sûd li ev nakokiya dewletê zilhêz li civata tenahiyê wergirt ev sal we şiya ku bi vê kûtayî bi erkê UNITADê bînît li Iraqê de we rêkeftineka encamê civata tenahiyê se nehête encamdan û ev erke kûtayî pê hat. Me wekû Herêma Kurdistanê nêzîka 60 gigabayt me'lûmatê kodkirî yan ku zanyariyê kodkirî yan ku yê dijitalî me wergirtin rastexwe li UNITADê ve me erkekî zorî şebiyet gel UNITADê ve me hewleka zorî ji bo da. Lêre de careka dî pisyar ew e aliyet û mîkanîzma dewlî hem bo kêsa Helebce hem bo kêsa Enfala û hem bo kêsê dî ev karesatê dijî xelkê Kurdistanê hatîne rûydan. Û heta pêkhatî dîş Iraqê de metirsiyeka mezin li Iraqê hey vê gavê şiya berdewam e. Nasandina va tawana yek iltizameka siyasî û menewî we mumkin e gerentiyeka mukim pêwîst e bo parastina xelkê Iraqê. Çi hikûmetek ev rûke Bexda pêş nûke nûke jî ya misteed niye bo vê hemahengiyê. Ya dîş mewzûê tewîzê ew qerebûkirina va xelkê Iraqê ew hevte lêre de Herêma Kurdistanê ew Helebçeş eveş Iraq vê iltizamê se xwe wernagirît we xwe lê dizîte ve. Ev heqet proseyeke ka şêm bêjim em wek ku herêm xifna exîrê destê me daniye. Mîn teva welatê zilhêzên nêvdewletî vê biryarê ew ji nakokiya siyasî ser astê civata tenayiyê û ew organê dewlî ku welat û hikûmat tê de endam in, rêgir bîne heta vê gavê bo qeziya me wekû herêm, wekû netewe, wekû Herêma Kurdistan, wekû Kurd. Rastî de ev piştîvaniya welatan ser astê civata tenahiyê, ser astê ez şêm bêjim Komela Giştî Neteweyê Têgirtî bo vî babetî nebûye. Belê doktor, Heta biryarê 688 ku derkeftî sala 91ê ezmûneka wazih e bo hindê ku Herêma Kurdistanê ya parastiye bes ev parastina heqîqet ya giring e ku tabiekî yasayî nêvdewletî wergirît û gerentiyê yasayî hebin bi vî babetî. Belê, gelê spas Doktor Dîdar Zêbarî, Rêkxerê Raspardê Nêvdewletî li Hikûmeta Herêmê.